Xuşk û jinê me bibin. Ezên dîsa biz bin elama cêşê Iraqê de sê zarûn min şehîd bûne. Ezên dîsa me jaxe me derêxin. Em kuê re bazin dîsa çine ba Berzanî? Ê welem naçin. و min jaxa xwe dernaxin. Çin bila çin Qur'ana biparêzin ka rast bijin. Bila ya hema bi ac bigirin ka rast bijin. Ya hema ya alel tilesir de bisekinê. Ê Xwedê yek insan nikare me ji vir derêxê em xwîna xwe din heta roja dawî jî em xwîna xwe din ji vir dernaxin. Îro bi rastî ev cêşê Iraqê em nizanin çi ji me dixwazin. Bijin em ê bi zorê kevne vir de yanî cêşê Iraqê tiştek ji me re nekiriye çi ji me re kiriye em nizanin çi ji me dixwazin jî. Em însanetiyê dimeşînin em bi însanî dibîjinê tê em dibîjin cî me dawa heta hecî derewe ku me dawa. Bes vê derê ciyê gorrê dikom bin ciyêka zarokên me tê de şehîd bûn. Sisê heşt jî rast rast qasî van hemerê wan û rast qasî van etatê wan bû iş pişt me bazdan û em li destê ê DAIŞ de hêlan û em firotin. Dîsa mîtê Tirkayîne aha gava dîtirê ser satir bûn min gotê min got ser satir dawin mîtê Tirkawin û Tirkî peyivîn. Ev ne cêşê Iraqê ye ev mîtê Tirkayîne cilê cêşê Iraqê li xwe kirîne û hinek însanan rê daye tê dibîjin werin bikevne gundkê Ezêr de gundkê Mîrza de Sîbayê de Til Ezêr û Girzerik wê kevne kê derê de hê wê kevne kuî de hetanekî de ava ruh li çavên me ye û ruhî li ber bedena me ye dera ke bi xwîna şehîda me birî em wê derê nadinê heka divêne bi xweşî bilanekê de me qebûl bikin ya beşa me qebûl bikin sayişa me qebûl bikin ya ceşa me qebûl bikin em ê vêg re li ber DAIŞ sekirin heka rasta Iraqa dibêje em sînora diparêzin û em Iraqê diparêzin. Serê cêşê Iraqê em kesî qebûl nakin. Ê hêza me jî heye, em jî ti însana qebûl nakin. Em jî Iraqî ne. Em zarokên me Iraqî ne. Ye beşa me Iraqî ye. Ye ceşa me Iraqî ye. Sayişa me Iraqî ye. Iraq qebûl bike, qebûl bike, qebûl neke em jî ew însanê ke berjewendê xwe şexsî dibeşînê û îro li bin hinek hêza de cilnê cêşê Iraqê li xwe kirine divên şer bikin, dibêjin em ê şer bikin. Veyne li vê derê sekinîne haka sisê heşt hef ev hemer û ev etat û ev eywan hemû sisê heştî li pişt me de be û midehfa me kiribe yeka çi jinê Êzîdiya û yek însan ne şehîd dibû û ne yeka çi jinê Êzîdiya dikete destê DAIŞ de û ne îxtisab dikirin ne tecawizî ser dikirin ne goştê zarokên me kelandin û ser xwarinê kirin û dane dayikê wan. Çi ji me dixwazin? Çi divê? Dîsanekê de siyaseta xwe ser me neşînin. Ê Berzaniye, mala Berzaniye û Erdogan e û reîsê Iraqê ye tifaqê xwe kirîne, dîsa Şingal firotîne. Ev der ev coğrafî ma ye. Ev tenê ev der ma ye. Haka parêzin rasta cêşê Iraqê bila çin Bexdayê biparêzin, bila çin Besrayê biparêzin, bila neyên midehfa min nekin. Me zarwên zarwê diye beşê. Yê ceşê DAIŞ şikênan. Wextê DAIŞ şikênan dî hingê ev ceşê Iraqê li kê derî bû? Çima hingê etan nedanê tê? Nizanin we çi ji me ye Welat welatê me ye Nizanin we çi ji me ye Son bi xwîna şehîdan Cihê we bir tune ye Bila cîhan bizane Ya beşe hêza me ye Çawa ma parêze Welat welat me ya nizanin we çi ji me ya Welat welat.